Xizmeta we dikir. Bi rastî îro hemî kar û xizmet wextê tê kirin her yekî bi şêweyekî. Ev ferîqê me yî futbolê rastî serê me bi wa bilind e û xasten bi cihûdê te û karê te û xizmeta te destpêkê heta niha wekû muderibekî herî jêhatî û xwe diteibîne û xizmetê dike ji ber ev xortê me yanî yê pêşerojê nin. Ev xortên her siba pêşerojê em jî wek we'd, soz û peyman didin, em piştevanê karê hewe û xizmeta we dibin. Ev xortê me wekû siba pêşerojê tîmekî herî baş wa derkeve li ser astê Kurdistanê, li ser astê cîhanê be. Çiqa bikarin ew tişta ji me bê xwestin, em piştevaniya we bikî û em carekî dî jî gelekî memnûnê hewe û hatina we û ser xêrê be ew serketinê heta niha hewe dest anî û em gelek memnûnê we ne.